Piştî vêketina şoreşa Sûrî û bêhnkirina hêlma azadiyê, rêxistinên civaka sivîl xwe berdane meydana xebatê. Navendên rewşenbîrî bi rewşa seredançiyê xwe xemilîn, holên semînara bûne dîdargehê çand û hunerê. Lê hin bi hin xetîra civaka rewa melûl bû. Rêvebera Peymangeha Bedirxan a Zimanê Kurdî bi coşek mezin dibêje, Em ê berdewam bin di karê xwe de. Lê rewşa aborî, ewlekarî, penaberiyê bandorek neerênî li karê me kiriye. Bi rastî wekû Peymangeha Bedirxan kar me nerawestandiye û ti carî kar jî em narawestînin ji ber ku ev baweriya me bi vî karî tê, baweriya me bi vê rêbazê tê. Em ê berdewam bin li ser karê xwe. Lê bi rastî ji bo dirêjkirina rewşa şoreşa Sûrî hinek qelsbûn ket kar de. Gelek sedem hene ji bo piçekî kar paş de vegera. Ew jî rewşa aborî ye. Gelekî zehmet e li ser li ser me teva. Rewşa ewlehî, koçberî gelek bûye ji bo. Ji bo xel dixwazin debara xwe bikin. Berpirsê Rêxistina Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratê Kurdistanê Rojava bi zelalî gelek sedem dane xuyakirin. Em wek rêxistineke ciwana û xwendevanan dema dawî de çalakî rast e lawaz bûn, baş lawaz bûn. Ew jî egerê wên hene bi rastî ne ji xwe de ne ji kêmbûna çalakiya yan me çalakî nema. Ew jî tê yek ji serê sereke de koçberbûna xorta û xwendevana. Bi sedema yekê jî leşkeriya neçar ya PYD'ê ferz kirî ser ciwanên me. Ya di duwan çalakî bi rastî çalakiyên me jî çalakiyê civaka sivîl in. Çopînekereka rêxistinên civaka sivîl got, Di egera dirêjkirin û tevilheviya şoreşa Sûrî, bawerî qels bûn bi rêxistinên civaka sivîl. Yekê baweriya milet gelek pê dihat ji 2011 heta 2016. Ev pênc sal e di vê vê nav vê agirê de vê şewatê de ev milet dijî. Destpêkê baweriya xwe bi xurtî pê anî lê gava wextê dît ev dexta siyasî li ser dibê û ev dexta emnî li ser vê miletî dibê tirsa tirsa wa li ser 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 zarokê xwe û ser malê xwe hişt xwe ji va rêxistinê civakê sivîl dûr bike ji Gelek sedem hene ji va sedemê ku ev munezematê mujtema medenî rêxistinê civaka sivîl Azadiya xwe nastînin di binê vê welatî de. Yek jê hicre ye, gelek malwêranî çêdibe, gelek derdikevin ji derveyî welat. Ya di doyê esbabê wê, sedemê wê îstiqrara nefsî cem wan nîne û ya siyasî nîne. Gelek ji varê xistina nikarin ti karê xwe bikin, divê bin bin bi rixsa bê an bin çavdêriya îdara zatî bi û eva hanê ez dibînim tişteke şaş e. Gereke Madem munezematê mujtema'a medenî sivîl in û musteqil in, gerek e karê xwe bike bê ku bin bin siha ti aliya de. Bêhna azadiyê bi çekan nayête birîn û hêzên di bin durişmê mezin de xwe bi zora çekê sepandîn li ser singa mileta de demikîne û bandora durişmê mezin û bê wate kinin û yê li pêşiya mafê rewayê mirova raweste yê ber û nemirovatî here. Ji Dêrikê Ehmed Sofî Ark.